Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara îtîrafa Amerîkayê bi serweriya Îsraîlê li ser bilindahiyên Colanê bi fermî îmze kir. Trump berê bi rêya Twitterê ragihandibû ku dema wê hatiye Amerîka îtîrafê bi wan navçeyan bike weke beşekî ji Îsraîlê. Di merasîmekê de bi amadebûna Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu, Trump biryar îmze kir û piştre wî ew pênûsa ku biryar pê îmze kiribû weke diyarî da Netanyahu. Trump behsa girîngiya bilindahiyên Colanê ji bo ewlehiya Îsraîlê kir û got, Bi vî awayî ewlehiya Îsraîlê li beramber gefên Îran, Sûriye û Hizbullahê piştrasttir dibe. Dewleta Îsraîlê bilindahiyên Colan di sala 1967 an de kontrol kiribûn. Garantîkirina ewlekariyê ji gefên derve, îro kiryarên dijminane ji aliyê Îran û grûpên terorîstî yên başûrê Sûriyê ve, di nav wan jî de Hizbullah, berdewam in da ku bilindahiyê Colanê bikin cihekî bo êrişên dijî Îsraîlê. Êrişên gelek dijwar. Her rêkeftineke aştiyê ku di siberojê de were kirin, divê ew yek li ber çav bê girtin ku pêdiviya Îsraîlê bi wê yekê heye berevaniyê li xwe bike li beramber Sûriyê û Îranê û gefên din yên herêmî. Em naxwazin êrişeka din a wekî wê ya vê sibeha bakurê Tel Avîvê bibînîn. Netanyahu spasiya Trump kir û ew xiste rêza kesên weke Jîrosê Mezin û Lord Balfour ku di dîrokê de Cihû ji komkujî û ji navçûnê parastine. Di dirêjahiya dîroka cûhiyan de çend ragihandin hebûn ji aliyê serkirdeyên ne cûhî ve li ser navê mirovên li nav axa me, Qirûsê Mezin, Şahê Mezin ê Fars, Lord Balfour, Serok Harry Truman û Serok Donald Trump. Rêzdar Serok, we ne ku her carekê li du caran ew yek kir, ragihandina we ya diyar derbarê Orşelîmê de û ragihandina we ya xuya ya îro li ser Colanê. Beşdarbûna we di demekê de ye ku Colan ji her demeke din ji bo ewlekariya me girîngtir e. Di demekê de ye ku Îran hewl dide binkeyan li Sûriyê damezrîne bo lêdana Îsraîlê. Biryara Trump yekser karvedanên navdewletî bi pey xwe ve anîn. Sûriye biryar weke êrîşa ser serweriya axa xwe û Rûsyayê jî weke binpêkirina yasayên navdewletî pênase kir. Komkara Erebî şermezar kir û ragihand ku ti girîngiyeke wê biryarê nîne û bilindahiyên Colanê her ên Sûriyê ne. Herwiha hikûmeta Iraqê ev biryar red kir û got, Colan axa Sûriyê ye. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu ragihand ku Trump biryareke din bi vî awayî derxist, weke ku yasaya navdewletî nebe. Hevdem Neteweyên Yekbûyî di beyannameyekê de amaje bi wê yekê daye ku rewşa yasayî ya wan navçeyan weke xwe dimîne ku rêxistina navbûrî weke navçeyên dagirkirî yên li bin desthilata Îsraîlê nasandiye.